Endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya ya Kurd Ridvan Sîdo ji Nûçe TV re ew jî axivî, hilbijartinên doh anî ser ziman. Ridvan Sîdo got ku hilbijartinên doh yên Meclisa Gel a Sûriyê taybetiyek wê hebû ji ber ku ne her welatî dikaribû biçe ser sindoqan û deng bide û wiha anî ziman, Projeya me ya bê em ê li ser rewşa Sûriyê nîqaş bikin û xizmeta miletê xwe bikin. Hilbijartin taybetî ku wê hebû, ne û hilbijartinê gi her welatî karibe here ser sindoqê hilbijartina. Bi rastî ev qonaxek e, qonaxek veguhêz e, divê em jî li gor wê xebatê û kar bikin. Projeya me bê bi rastî rewşa Sûrî bi taybet Yanî ne ew rewşek pêşketî, rewşek xerab e. Fe em ê hewl bidin ge em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Çi her welatîk bi ser kesê parêzgeha Hesekê bi, ew Sûrî bin. Em ê xizmeta hemû welatiya bikin, hemû bajara bikin. Tiştê îmkan hebe em karibin em ê pêşkêş bikin. Belê, mamoste wekî din jî em dixwazin vê pirsê bikin. Ji bo hebûna pênc kursiyan bo Kurdan di nav 210 kursiyan. Ji xwe hîna wê serokê hikûmeta veguhêz jî wê pênc kursiya hilbijêrê ew. Ev pênc kursî wê karîbin ti guhertina çêbikin, biryara bistînin ku guhertinê di rewşa Kurda de çêbikin? Bi rastî ev wek min got Qonaxek viguhêz jimara me li gor nisba Kurda kêm yanî ev jimara me nî a berlemanî ye. Welakin em di qonaxekê derbas dibin pêwîst e ge em di hemû mefasilê jiyana siyasî de em karibin xebatê û kar bikin, ge em karibin pirsgirêkê xwenî Kurdî çareser bikin di riya berleman re bi rengekî yasayî. Jimara me kêm e bi rastî yanî tê bêjin û dadmendî tê heyî tê tineyî. Welakin merhelake dibê em beşdar bin di di hemû mefasilê heyata siyasî de, em karibin di xîlala wan wezaifa em karibin xidmetkê pêşkêşî gelê xwe bikin, çi kesê welatî bi, çi bajarkî me bi, çi gundekî me bi. Em ê hewl bidin tiştê gij me bê wek dibêje em ê xizmetê bikin. Belê. Wekî din jî ji bo him endamtiya we ya encûmenê him jî niha hûn bûn wek endamê Meclisa Gel, Parlamentoyê. Hûn ê karîbin her du erka bi hev re bimeşînin? Ez dibêjim ti pirsgirêk ji vî alî tune yanî. Ez çi pirpisê ofîsa yasayî me, adesaya yasayî me û ez Ez wê bernama bim, ez dibêjim wê ti pirsgirêk tune bi yanî. Ji ber ez ke yek hatime wek dibêje reşihandin, Ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurd û kewekekî nûnerê Kurda fez bêjin wê ti pirsgirêk tune be. Belê. Dawî ez dixwazim vê jî bipirsim mamosta. Gelek partiyan nerazîbûn nîşan da ser va întîxabat yê ku hatine çêkirin. Îro jî daxuyaniyeke we hebû me niha dişopand. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Yanî gelek partiya muqataa kiriye. Bi rastî her partîk nerînek wê nî siyasî heyî, helwestek wê heyî, em îhtîrama hem kesa hem etrafa em dikin. Ême helwesta me nî siyasî Encûmena Niştimanî Kurd em ê beşdar bin di desthilatê de û em karibin di xîlala van hikûmetê bi, berleman bi, heqaibê wîzarî bi em karibin.